Silav ji we re, hûn bi xêr hatin. Ez Sema Çağlak û ez îro bi vîdeoyekî nû pêşberî we me. Min xwest ez îro vîdeoyekî ji bo pezkoviyan amade bikim û wêneyekî pezkoviyê xêz bikim. Ez bi bawer im ku em giş Kurd ji pezkoviyan gelekî hez dikin û rastî jî bala me dikişîne. Jixwe pezkovî yek ji nîşaneya gelê Kurd e. Pezkovî ajalekî çiyayî ye û ji bo gelê Kurd hem ajalekî bi taybet hem jî ajalekî bi pîroz e. Ez di destpêkê de hinekî behsa taybetmendiyên vî ajalê bikim. Jê re bizina çiyayî ya bi strûhên çengelê re tê gotin. Dovê wî kurt e. Xalekî reş ji milê heta dûvikê li ser pişta wî dirêj dibe. Ji goşeya devê heta pişta çavan bendekî reşa fireh li ser rûkê heye. Salî carekî derdixin. Ew bi gelemperî her carê du nebatan didin. Ji ber ku binê neynûkên wan bi qatekî qalind çerm hatiye pêçandin. Dikarin bi hêsanî li ser zinarên asê tev bigerin. Parçeyê ku neynûkên wan lê rûdinin nerm e û dawiya neynûkên wan jî tûjtir in ku dikarin li ser cemedê bilivînin. Di zivistan de ji bo ku di berfê de enerjiya xwe bi awayekî bikêrhatî bi kar bînin, ew bi yek pelê diçin û li pey şopa hev diçin. Dikarin ji cihê ku lê ne du sê metre û şeş heft metre li ber jor ve bavêjin. Ew ji aliyê bazdan, çiyager û çavdirên pir baş in. Bên û dîtina wan pir baş e. Him mê him jî nêr xwedê strûyan e. Strûyê wan bi biriq in, dirêj û ber bi paş ve giridayî ne û li jora qulên çavan in. Dirêjayiya strûyê wan heta çengelê 18 20 santîm, dirêjayiya tevayê 25 30 santîm e. Di nêr de strûyê wan dirêjtir e. Ew bi gelemperî hewceyê mêrgên alp û zinarên asê nêzik in ku ew dikarin bi xetereyê de birevin. Di zivistanê de ew ciyên veqetandî an zozanên asên ku berf kêmtir kom dibe û germtir e tercîh dikin. Havînê wek bizinên kovî derdikevin zozanên jêrîn û li nêzê sînora jorînê daristanê de newalên zinar û berfê de têjin. Di hewaya pir germ de jî ew li ser berfê an cemedan radizin ku hênik bibin û bêhna xwe bidin. Pezkuvê ajalekî giyaxwar e û bi giştî ji serê sibê heta piştî nîvro diçêrîne. Dema din jî bêhna xwe didin. Bi gelemperî dema ku pezkuvî diçêrînin bi kêmanî nobedarek derdorê kontrol dike û di dema xetereyê de bi lêdana bilbilek bilind û tûj pezkuviyên din hişyar dike. Ji ber wî jî di aliyê xweparastinê de rastî pezkuvî girîngiyê didin. Kesayetiya gelê Kurd bi Peskoviyan re hatiye nîşanekirin. Peskovî bi azad, serhişk û çiyayî ne. Peskoviyên ku di nav çiyayan de jiyan dikin bi xwezayê re di nav hevsengiyekî de ne. Çawa ku çiya xwedî li peskoviyan derdikevin, peskovî jî xwedî li çiyayan derdikevin. Belê, derheqê peskoviyan de ez van dikarim bêjim, ji xwe wêneyê me jî hema hema ber bi xilasbûnê ve ye. Hêvî dikim ku we vîdeoyê ecibandibe û li gorî dilê we çêbûbe. Heya vîdeoyek nû bimînin xêr û xweşiyê de.